Herwiha ezmûna jiyanê de bê wisa. ولدت مدينة ذات صباح من ضلع امرأة كانت تعرف إن الحياة لا تمنح للضعفاء. كانت امرأة تخبئ تعبها تحت منديلها وتخبئ دمعتها حين ينام الأطفال، فتنهض قبل الفجر لتوقظ الخبز في التنور وتوقظ البيت من سباته والحياة تبدأ من جديد. Wekî ku tu Wekî ku tu zarokekî nûbûyî bî, min dixwest te hembêz bikim. Birînên endamên te yên jêbûyî bipêçim û şêraniya te li taxê belav bikim. Wekî ku tu bi duayekî germ ê pîrek kalekê re derketibê ku divêtiya vegeraneviyên xwe dike. Qamişlo sedsal. Bîstê Tebaxa 1926an li ber Nisêbîna kevin bajarekî nû hêdî hêdî rabû ser piyan. Navî wî hîn di nav axê de germ bû, Qamişlo. Bêdengiya te. Jiyan tune û bêdeng e. Roj derbas dibe û tu dûr î. Dûrbûna te wekî ku canê min nêzî agirê dojehê bibe. Mel eslaku illa meraqid. Tesurruni izatu nubu'atil farri minel eşwak. La tetruk es-saxrate te'xuzu nubu'etek. Es-saxratu el-kitabul muqeddes lil-qeswe. Wa welatê şêr û merda kolekî me qey nehew. Soxtiyên jê kul û derda çawa li te tête xew. Çermedorê te re pêçan têne ba hev roj û şew. Diyala Elî ma ji bajarokê Çilaxa îro em hatina bajarê Qamişlo navenda hevgirtina rewşenbîrên Rojavayê Kurdistanê ji bo em li tevlî Mehrecana çandî ya Qamişlo bibin. Ji xwe ev mehrecana han jî bi boneya sedsaliya bajarê Qamişlo hatiye lidarxistin. Ji xwe beşdarbûna min jî wekû helbestvan ez ê di vê şevbuhêrkê de hin helbesta pêşkêş bikim. Bi ev mihrecan xwe mihrecana seqafî ya Qamişlo ye. Bi boneya sedsaliya bajara Qamişlo ev mihrecan hate lidarxistin. Bi rastî em va munasebetê sedsaliya Qamişlo pîroz dikin û em dibên hîro sedsaliya bajarê Qamişlo taybet dîroka wê, kevnarbûna wê ji sedsalî bêtir e û rengrengiyên ku tê de ciyan dikin ew Wek dibêjin dîroka kevnar jî daniye. Bi xwe wek ev mihrecan bi rastî jî yanî mihrecana seqafî rengê seqafî ya bajarê Qamişlo, dîroka wê, kevnarbûna wê didê xuyakirin. Çawa kesên wê bi bi her beşên ciyanê di hundir wê de wek helbestvan, wek nivîskar, wek em bibên rewşenbîr, Rastî jî ciyekî tê de ev kes tê de mezin bûn û bi nav û deng dan. Ji xwe ez bi sê helbesta tê di vê mehrecanê de muşarîk bîm. Bi xwe yanî demê mirov helbestekî yan em bibê romanekî tiştekî dinivîsînê mirov ronahiyê didê ser haletekê. Ji xwe erkê rewşenbîr, ewkê helbestvan, ewkê nivîskar erkê wan çi ne? Hîro tu hişê va civakê tu tim zindî bêlê. Tu her rewşekê civakê tu jê re hazir bê. Tu tiştan bi nivîsên xwe tu him hala civakê tu rast yanî hişyar bêlê him jî ji cîlên nifşê re pêşerojê re jî bibê mînakek, bibê mîrasek tu kanibin li ser. Civakbûn xwe berdewam bike. Bi rastî jî kesên hazir bîne, kesên hîro em dikanî bibin nuxbe bîn, însanên rewşenbîr, însanên siyasetmedar, însanên helbestvan, însanên nivîskar nîqaş hatên wan nedwa ku hatiye çêkirin. Bi rastî jî pir cîhekî xweşî bî û em dixwazin ev rojên din yê mehrecanê ma bin îqbal li ser mezin bê. Kesên menî hazir bibin. Em we girîngiyê bidin rewşenbîriyê. Hîro bi rastî jî Çawa bajarên dinyayê demê te dibê filan bajara bi tiştekî tê bêlikirin mesela em bibên bajarê me jî bi wa esaletê xwe bi wa çanda xwe bi wa rewşenbîrê xwe bi nav in e. Bajarên Kurda hemî wilê ne. Qamişlo wek Kerkûkê, wek Erbîlê, wek Efrînê, wek Amedê, wek Kermanşahê her bajarekî Kurdî bi rêya van rewşenbîrên me di dîroka Kurdî de cihê xwe girtin û em ve mehrecanê re serkeftinê dixwazin. Her kesî hazir bî û li me guhdar kiriye jî em li wan spas dikin.